Ta kî di şilvê de mala me di orta gunda bû. Li hêla mezela me goma pez çêkir. Me li wê derê xanî çêkir. Ez û bavê xwe û diya xwe em hatin wî xaniyê xwe nê hinda mezela. Serê zivistanê yê du meriv û bîsî hevdewar. Hatin got me nahewîne, nav gunda giş geriya bû kesê wan nehewandibû. Me va kir ba û rehmeta Xwedê li bav û kalê be li wî bi goha Allahê min. Me got du meriv bîsî dewarê wa hey dibe me nahewînin. Goleyên dewarê wa têk hundir û got cambaz in. Heywanê wa zî birçîn neylê û bira werin hêla me. Bira werin odê. Ew derbas çûn wê derê, me dawarê wa kir axurê, me tiştê wî da, em çûn, şîv ji me re çêbû, êvarê çi Xwedê qismet kir me nanê xwe xwar, îca daîm cimeta bavê me hebû. Herê ez hinkî dengbêj min kilam digo, feqet ustayê min ê mezin bavê min bû. Min kilama ji bavê xwe girt, min miqama ji bavê xwe girt. Feqet bavê min cahil bû, ez xwenda bûm. Min çend sala feqîtî kir. Îja cimeta me çêbû, misafirê me ji pişta Erxeniyê, ewa malika heye, ji wê derê ne. Min got xal û xwarzî ne. Xal ji xwarziyê xwe re got xwarziyê me, got ha xalo. Got me qa geriya min cimet dî, wele cimeta xalê te, cimeta xalê te pir xweş e û tu zî dengbêjî ji xalê xwe re kilam kî bibî. Min got misafir dihatin li pişta derî nav sola de me destê xwe girê didan disekinî me temaşe dikir. Min got rehmetî bavê min got Mihemedê min, min got ha bawo. Got xelk dike koza ke'ra li ber qura gura çêbike. Min got bawo hela bisekine, hela bisekine çi jê derdike. Ne miqam zane û ne kilam zane. Û ketî navê. Erê. Min got sekinî. Kilamê qediya hat rûnişt. Bavê min got Xwedê te bêle, Xwedê te salih bike. Dengê te zî xweş bû, kilamê te zî xweş bû. Got Mihemedê min. Min got ha bawo. Min got min zê misafirê min hatî ji me re kilam dibê û tu zî dengbêj î. A min got a ji te re. Min got xal bi çoka. Hat ber min, destê xwe da ser vî çokê min, yek da ser vî çokê min. Ez dibêjim û qîrîna wî digirî. Min got kilamkî, dido, sisê, çar, pênc, deh. Ez sek ku bisekine layê min, ana qirîz derbas dike, gunehê dikeve stiyê me, qet layê dikeve stiyê me. Min got rabû çû li ciyê xwe de rûnişt, hêsirê xwe paqij kir. Got xwarziyê min, got ha xalo, got da li pişta Erxeniyê, got tu li pê li pê heywana zî kilam nebêjî ha, kilam ne wek me yî. Got meze kilam mero ewa dibêjin ha. Erê. Mero kilam ewa dibêjin. Erê. Got wele me xeta kir, qisûr mêze nekin. Bigire. Nîv nîvroyî bigire. Na ha nîvroyî. Erê. Îja mîvan çawa bû? Îja mîvan dihat em sekinîn, me wê derê da tişkî ew nekirin. Îja her şev misafirê me dihatin. Îja misafir dihatin em di nav sola de rûdiniştin. Îja wexta ke ew dibû bavê min digot de Mihemedê min stiyê min qerimiye ha. Stiyê min şikiya ha. De tişkî ji bavê xwe re bibê ha. Îja min digot qey tu ji dengê min aciz nabî, têr nabî? Digot layê min. Wek mirov 22 salî û çavê mirov têkeve dilê mirov têkeve qîskî. Mirov dixwaze daîm û qarşiyê çavê mirov be û mirov jê re bibêje. Ez aşiqê dengê layê xwe me. Wexta dengê tenê min ez nexweş dikevim. Xwedê sihet û afiyetê bide. Xwedê siheta sax bide. Xwedê bedena sax bide her kesê bide me û te da. Xwedê alemê av kir vî agirê kê. Xwedê bela zalima bide û qepat.